Hevalan ev cîhazeke min taze order kiribû. Nerxekî gelek erzan teqrîbî 20 dolar Amerîkî, 3 dolarekî Kenedî. Bû ev kesên gîtar û sazê lê dixin mifay jê bînin. Her çend e belkî birader edîtî li YouTubeê de Facebookê neyê taze lê faydê vî equalizer Hekû bass û mid û treble ev tişta hemî pê ve heyîn û volumeê esasî dîsa her USB M USB û M mini SD card ew jî dikevî tê ji bo wek drum machine yanî program mirov peyda ket stylet Kurdî bin Erebî bin Tirkî İnşallah dê hekû bin ceribîn ka dê mifayê jê bînîn an ne. Û dîsan her eve jî gel dihit wekî cable pêk ve kunek bî vêrê bi sanahiye gel evî. Wekî me gotî 20 dolar e wekî vêrê be xwedê bes cable ke bes eve baştir Heke bin tanzîma dengî yanî paqijkirina dengî. İnşallah heta vîdeoyek dî heke me ceriband me ya USB'yek peyda kiriye Tirkî, Erebî, Kurdî. Xwedê çav bît. Zor spas.